Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kevê. Tewerê me yê vê carê li ser romanê û wergêranê ye ka çawa wergêran û roman li vê domahiyê yanî çi rewşê de ye. Em dê va babeta hemiya gengeşe bikin gel nivîser û wergêr Newzat Îsa Xêlexî mamosta hîn xêr hatin evê dîdarê. Zor spas mamosta pê xweşhal im ev rûke lîdera canavê amade bûyîm. Hêvîdar im ev bername em pêk ve pêşkêş dikin bibite barekê sivik li pêş çavê dibîne re û hez dikin wan malûmata wan zanyariya bidêne pêş ku sibahê hem nivîskar û hem wergêret nî û hem jî xwendevan îstîfadeyê ji vê dîdarê bibînin. Belê. Mamosta yanî pirsyara min ya yekê ew e ku wekî berçav xuya ku nivîsîna romanê li cîhanê hemiyê ya zêde bûye yanî wekî diyarde. Tu dibêjî eger çi ne? Seyda roman janrekê berfireh e. Îhtîmale gelek eger bû belavbûna romanê di cîhanîbûnê de hebin. Bû çi çimkî îhtîmale şairê ew rewaca xwe berê ji dest dabit û nemabit û çêdibit jî rexnevanê tu berev kêmiyê ve çûbin. Lê roman heger tu bê sehkî îhtîmale nivîser aramiya xwe bi romanê de dibîn. Roman janrekê berfireh e gelek. Tu dişê hemî hizr û hest û hezên xwe tê de binivîsî. Ew aramiya nivîserî di romanê de dît di şerê de nedît. Gelek cara zanistê deronî de bi taybet Freud dibêje ew hez û hestên derbirîn jê nehatîne kirin bi saxî hatîne veşartin. Îhtîmala li wextekê diyê derkevin, bi saxî derkevin û wekî dibêjin bi şêwekê xirabtir derbirîn jê bête kirin an xwe sax kene ve. Ji ber hindê jî gelek caran di edebiyatê de em dibêjin Eger nivîser nebûba romannivîs, heger romannivîs nebûba romannivîs îhtîmala jiyana civakî di ketwarî de bûba tawanbarek. Bo çi? Çimkî gelek cara romannivîs em bo nimûne dê romanê nivîsîn dê tawanekê tê de encam bîn. Qehremanekê dê dîne kuştin, qehremanekê dê birîndar kin, du evîndara dê jêk vekîn. Ev ev hezê kevgirî û bêdengirî di nav naxê romannivîsî de ser laparê têne dariştin. Ji ber hindê jî ev e cureka aramiyê di nav naxê nivîserî de, di nav naxê romannivîsî de peyda dikir bo hindê ku ew hezê bêdengirî bihêne jidakirin. Ji ber hindê jî gelek cara nivîser aramiya xwe pitir di romanê de dibîne ji ber berfirehiya wê û ji ber wekî dibêjin azadiya raderberînê di romanê de berev pitir berev romanê ve çûn. Romanê de ji şi'rê û va janrê dîtir biraya te. Belê Seyda. Got yanî darbirîn yan jî derbirîn ji hest û nesta. Belê. Berfirehtir e ji şi'rê û wa janrê dîtir. Seyda roman qalibekê berfirehtir dide mirovî. Yanî eger tu şair bî û tu romannivîs bî îhtîmala tu dê min digehê axiftina min. Çimkî şi'r qalibekê çarçovekirî û bertankê dide mirovî. Lê qalibê romanê gelekê berfireh e. Yanî gelek cara îhtîmala gelek zanistê dî jî tu şê di romanê de kom bikî. Bo nimûne tu dişê behsê dîroka miletan di romanê de bikî. Tu şê behsê zanistê felsefe zanistekê dî tê de bikî. Tu şê behsê felsefê tê de bikî. Tu şê bo nimûne heta behsê zanistê cografyayê û gelek têgehê dî jî di romanê de bikî. Ev hemî dê bo te malûmat hindek kom bin û dimayeke xwendevan dê van malûmata û van zanyariya û van zanista hemiya kom ket dê bi dest veyne. Lê geleka bi zehmet e pêşa wan em bo nimûne heger em bêjin kitêbeka dîrokî da em behsê van çemka an van têgehan van zanista hemiya bikin. Ji ber hindê jî ez dibînim roman têgehekê gelekê berfireh e û jîngeheka geleka berfireh e ku nivîser aramiya xwe tê de dibînit, hezr û hist û zanistê xwe tê de berbelav biket. Belê. Seyda xwe heta yanî siyasetmedar û şairan jî berê xwe dane romanê yanî da hebûna xwe tê de bisepînin yan jî eger hindî hebûnî. Ez şim şêwekê dî ji bersiva vê pirsiyarê bidim sêde. Yanî gelek cara ez dibêjim şair jî gelek cara werzeke heye mişexitbûnê berev romanê. Ez şairê berev romanê. Gelek cara şair jî berev çi dirabit? Ez şairê dirabit berev romanê. Bi heman şêwe siyaset siyasetmedarê jî her wekî min gotiye te şair îhtîmala qalibekê çarçove kiriye lê roman Mewdayekî gelekî berfireh e. Roman dermanê ruhê mandî û kesê divederû bi tenê ye. Siyasetmedar gelek car îhtîmale serkirdeyek bidin hez bike dîroka miletê xwe hemiyê di kitêbeka em bêjin taybet ya yadaştnama jiyanamê de belav biket. Bes kî dê vê kitêbê xwînit? Kesek hindek kesê kêmên dewreberê dibîne, hindek kesekê niyasê dibîne lê heger em bêjin gelek siyasetmedar hebûne roman nivîsîne û Nalîn û karesat û nexweşiyê di miletê xwe hemî di kêrê de kom kirîne, di vê romanê de kom kirîne. Di encam de çi lê hat? Navê wî jî pitir berbelavî, romana wî jî pitir berbelavî û gelek cara ev romane. Sinorê dewleta wî yan welatê wî dibezîn digihete gelek welatê dî jî. Vê çendê jî wekî dibêjin romanivîs dibite baştirîn pênaseker bo miletê xwe, bo muanat û karesat û nexweşiyê miletê xwe û her wisa digihete wî astê ku xelkekî biyanî jî bizanit ki carê ev jîngeha, ev serkerde, ev qiyadî, ev siyasetmedare tê de jiyayî ev çi reng serederî digel miletê xwe kiriye, çawa şoreşa wî berev pêş ve biriye, çawa rizgar kiriye, çinî gelek serkerde me hebûne diketîne di nav romana de behsê yê jî hatiye kirin. Ku bi dirêjahiya mêjûbikê jiyana xwe hemiyê bo miletê xwe terxan kiriye. Bi vî rengî jî yanî siyasetmedara jî heta hedeke berê xwe daye nivîsîna romanê çunkî meremê merem û armancê diyarkirî yê pêşiya wan heye. Seyda gelek cara mesela di romanê de xelat jî hene. Bele. Mesela xelatê Booker, xelatê Nobel, xelatê nizan dehan xelat hene. Ew jî nabine eger ku nivîskarên me bara bi tu berê xwe beref romanê xwe biçin. Cure hevrikiyekê peyda dikit seyda lê ez gel hebûna xelata nînim bi hîç rengekê çunkî gelek cara çêkirin û afirandina xelata ji layê dezgehên çapkirinê ve yanî heke wextekê kevin de îhtîmale an 100 salê borî de an jî sadeyê borî de jimareka destnîşankiriya nivîskaran hebaye ku wekî dibêjin berhemêt azîm û nivîskarêt azîm jê derketban Lê nûke evan evan caîza û evan xelatên tu jê behs dikî welê kiriye ku hevrikiyek bête kirin ku dezgehên çapê îhtîmalê her dezgehekê nêzîkî hezaran nivîser hebin bo binivîsin û dûmekê hevrikiyê ser xelatê bikin. Lê ya min ez wekû nivîskar wekû werger ez dibînim ku divê nivîskar nebû xelatê binivîsit. Nivîskar nebû bi dest veynana pileyekê di nav civakê de binivîsit. Bes nivîskar hene bo xelatê binivîsin. Nivîskar hene û mişe jî ne lê ez dibînim nivîskar rasterêker û rewşenbîrker û zanayê civakê xwe ye. Rewşenbîr divê berê civakê xwe bidite rêgeka durist. Ew diyar dêt ne şêrîn, ew diyar dêt kirêt, ew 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 diyar dêt me bi destê xwe çêkirin em peristinê bo dikîn ku ne ayîne jî. Divê nivîskarê ji berî her kesekê rewşenbîrê civakê ye divê di van diyar de hel bike, di van çareyekê bo van diyar de bibîn. Ne binivîsît bo bi destveynana xelatekê çunkî nivîsîn wekî dibêjin rîbarekê zelal e. Hindek caîza û hindek tiştê dî min baweriya hê tête şêlîkirin. Belê. Seyda yanî gelek cara meselen tu tu dibînî romannivîsek di hewl de berhemê xwe bikete yan jî wergêrît bo zimanekî biyanî. Da jî bigehîte cîhaniyetê. Yani tu dibînî mesela ev rêka he rêkeka yani ya durist e ku tu tu berhemê xwe ji derveyî welatê xwe wergêrî. Seyda roman roman newekî gelekî cuda ye. Janrekî gelekî taybet û ciyawaz e şemiyê dî. Demê nivîskarek romanekê dinivîse îhtîmal hewceyê rawecekê bibit, cora reklameka biçîk bibit bo nîyasan bes nivîskarek, romannivîsek li kesekî di bigêre ku berhemî wergêrte ser zimanekê dî an ser diyalekteka dî heta ez şên bêjime te ez bi diyardeka saxlem nabînim. Roman bi xwe derbirînê ji xwe diket. Yanî gelek roman yê teyên bo nimûne romanet em bêjin edebekê gelek îşmedîr edebê Rûsiyê Dostoyevskî yanî gelek berhemê dî hatine kurdî kirin û bo çendîn zimana hatine wergêran. Dostoyevskî îhtîmale sax nebiye û wergêranê dixwe bi zimanê dî nedîtîne. Başa ma heger ew Dostoyevskî nehatiba wergêran kirin mesela bo kurdî, bo erebî, bo tirkî, bo bo zimanên dî biyanî. Xelk dê çawa Dostoyevskî Merema min vê çendê ew e sê de nivîskar bi xwe wê hewlê nedit. Nivîskar wî bihayî bo xwe bihêlet kesekê dî wî bibînit, wî bixwînit, kitêbê wî nas bikit û paşî biryarê bidit wergirte ser zimanê xwe yan ne. Ez tiştekê bêbiha dibînim bo nivîser, nivîser bi xwe hewl bidit berhemê xwe wergirte ser zimanekê dî yan bi hewla wergerana zimanê kitêbê xwe re bi zimanekê dî. Ji ber hindê jî nivîskar kesekê mezin ez dibînim û biha ye. Kesekî dî berhemê wî bibîne, paşî wergirte ser zimanekê dî. Yani tu tu yani bizava wergêranê bi xwe giştî tu çawa dibînît? Yani diyardeka saxlem e yan jî em heta çi radê pêdivî wergêranê ne di jiyana xwe ya edebî de? Heger ez behsê civakê me yê Badînê bikim Seyda, bizava xurt ya wergêranê li vê domahîkê ez şên bêjime te çekekê di ser e. Îhtîmala berevaniyê jî ji mirovê biket û îhtîmala mirovê birîndarî jî biket ji layê dî ve. Di wextekê de îhtîmal em hatibane di kitêbxana ve di sê berhemê wergêrayê Badînî me nedîtban. Û ev jî wekî dibêjin neqseke, kêmatiyeke kitêbxana Kurdî de. Lê nûke cihê dilxweşî her kitêbxaneka tu biçê tu dê dîwarê taybet û yê mezin û yê berfireh bo nimayişkirina kitêbê Badînê tu dê di pirtûkxana de bînî. Lê her tiştekî seyda rewaş kefte ser. Kêmiyê dest pê diket. Heger reweş kevte ser dê berev zêdehiyê ve çit û heger berev zêdehiyê ve çû kêmasî û kêm û kasî û lawazî dê dêta diyar bin. Bes digel borîna demî, digel helandina ev berhemê di lawaz di nav berhemê di hêz de, digel pêşkeftina weya xwendevanî û rewşenbîrbûna xwendevanî û berevpêşveçûna hizra xwendevanî ev berhemê di lawaz dê ji nav de hêne der. Her wekî min gotiye te, tişt eger bû diyar de dê zêdehî kevitê, valahî dê peyda bit û wekî dibêjin kêm û kasî dê tê de diyar bin. Bes gel borîna demî ev zêdehiyê jî dê yete helkirin çinkî xwendevan dê berhemê baş jê xirab cida kit. Yanî ew mesela vavartinê maye li ser xwendevanî yanî. Xwendevan dê varvartinê bike. Wekî dibêjin an jî rexnegir Her du taraf in seyda, her du layen in. Bes xwendevan ez şên bêjime te helsanganderê êkene, êkane ye. Yani ew derece êk ew e. Derece êk ew dişê teqîma berhemê bike. Çimkî xwendevan dixwîne. Îhtîmala xwendevanekî heyî berhemê minê dixwendîn, wergerekî tê dixwendîn, nivîskarekî tê dixwendîn, nivîskar û wergerê cîhaniyê dixwendîn, îhtîmala bi xêr zimaniyê dixwendîn. Bes wextî êt Teqîma berhemekê erebî dixwîn tu paşê tu berhemekê wekî bêjin hatiye wergeran bo kurdî zarê badînê bixwînet sehketê çi çi kêmûkasî tê de hene ew dê û wê neqsê an wan kêmûkasiya an wan lawaziya destnîşan kir û îhtîmala gelek care jî gelek xwendevana tewasıl yê gel me kiriye seyda bi vê rekê baştir e seyda ev peyve guncaytir e seyda li vêrê heger xwesawa baştir e pisîngekî berfir heme were dikirin. Bes rexnegir kîş rexnegir? Rexnegir ew dê berhemî helsengînin sê de ew ê fehlen rexnegir, ew ê binemayê rexnê bizanin, ew ê dîroka rexnê bizanin. Efû me rexnegir jî corê wa hene. Cihê daxê ye. Me yek heye meselen meselen hind şarezanî ne. Xwe kiriye rexnegir bes ew xwe hind şarezanî ne. Min ev mebesta. Falen jî ew ye hey meremam jî here ve seda yani Rexnegir kî dê kitêbê helsengînit, kî dê kitêbê xwînd û rexnê lê girit. Rexnegirê qedîm, rexnegirê kevin ew ê xelfiyeka mezin ya hizirî ed xwendinê de heye ew ê şiyayê alafa berhema wekî dibêjin helsengînit. Yanî gelek cara cihê daxê ez dibêjim yanî îhtîmala komela gencekan, komela şexsek peyda bibin mereman ne karê wan rexne, ne şûlê wan rexne, ne binemayê rexnê dizan, ne cûrê rexnê dizan, yê tên kitêbekê Dixwînin îhtîmale deh kitêb nexwendine jî dê karê helsangandin û rexnegirtina kitêbê re bin. Ev e rexnegirtin sê de ilm û tarîx e. Ne xwendina kitêbekê û dua siya tu neşê kitêbekê bi helsangînî û emrekê kêm de îhtîmale kesekê hey bo nimûne xwendevana rêz bo hemiya jî lê îhtîmale hêşta zanîngeh temam nekiriye, zango temam nekiriye. Eger ev e pisporiya wî xwendin û edebiyat û ziman be. Bê teqîma wekî dibêjin berhemê bikin. Di dixwe ser vê hemiyê re havêjin postekê dê li sosyal medyayê intixarê kitêbekê dê şikên di lawaz dikin. Rexnegirtin karê hemiyan nîne. Rexnegirtin karê kesê ji hejî ye. Rexne heger nebidin îhtîmale karê nivîsînê, şi'rê, romanê bi hemî janrê de edebiyatê ve dê de rawestandin. Rexne Ew rêbar e, ew ê ew goma rawestiyayî û ew ava rawestiyayî dişilqîn tu bere pêşvebirinê de. Her demekê. Ez behsê wî dikim, ew rexnegirê doktora heyî, pila doktora heyî di edebiyatê. Ew karê wî ye û em rêzê em rêzê li boçûnê wan digirin û her demekê kesekê wisa rexne li ber hemêt me jê girtibim sîngekê berfireh me wergirtiyê. Ne ku ez bi tenê ber ku ev taxa ma genca yê xwe diye nav warê nivîsînê de hemiya sîngekê berfireh me wergirtiyê. Bo çimkî karê wî ye sêda. Bo çimkî mihna wî ye, şarezayîya wî ye. Ew dizantin dê çawa berhemî rast vekit. Bes kesekê ku çi bisporî nebin û çi xeberat nebin û çi şarezayî di barî de nebit ez dibêjim evî karî bû karê ji xwe şarezatir pêlit baştir e. Belê. Seyda li Rojhilat yanî tiştek heye serinca wa dikêşît heta berhemî dikene cîhanî. Yanî bo nimûne mesela tu diça berhemê xwe bike cîhanî heger bi zimanê îngilîzî neyê te wergêran bi fransî yan jî bi elmanî yan îspanî mane. Fele. Yani divê tu va me xelk tê çi hate binyasî. Tu kurê Duhokê te berhemekî nivîsî yê ji hejî ye. Meselen li gor boçonê rexnegirên li Duhokê yan jî li Kurdistanê. Û li gor meselen heger em bikin bikin pîver meselen du tab'a ve te firotin. Kewateya yanî berhemekî ji hejî ye. Bes pa yanî xwînerê li Elmanya dê çawa te binyasî heger nehête wergêran. Nehête wergêran bo wî zimanî. Sêda wekî pêştir min amaje pê dayî. Karê ez hez dikim karê nivîserî tenê nivîsîn bin. Yani heta ku rewaşkirin û nasandina berhemê xwe jî. Her nefsa te wê wergêranê bike. Hevalekî te kesekî dîtir şolî wergêran bî. Têdigihim sêda bes heger em bên şilayê zimanê Kurdî ve temaşe bikin. Zimanê Kurdî ez çi mêjme de zimanekê êtîm e. Em yê. Hatine dabeşkirin bo ser çendîn diyalekta û her nivîserek ji me bi zarê diyalekta xwe dinivîsit. Heger ez behsê jîngeha navxweyî bikim ya Kurdistanê her çar parça. Ez kesekim hez nakim parêzgeheka taybet kitêbet me bixwînit. Ez hez dikim nivîsînet min her çar parçê dî bêne xwendin. Bes wextê ez bi zarê diyalekta xwe bi zarê xwe binivîsim, diyalekta xwe binivîsim, kesekê va kur bi diyalekta xwe binivîse. Pêşniyara te çi ye mesela? Noke pertokek ya te mesela Kurdiyeke bigehîte bigehîte Almanya. Tu hez diket kî kî bû te Silêmaniyê bête wergêran li Duhokê li Dê geheme wê xalê seyda. Yani min divêt dewlî amaje wekî dibêjim prosa taybet bi paşî ya giştî. Demê diyalektê cida me hebin seyda. Yani ez diyalekta xwe binivîsim kesekê bakur diyalekta xwe binivîsit. Ne xwendavayê bakur kitêba min dixwînit û ne xwendavayê me yê ya bakur dixwînit. Yani ev e wekî dibêjin egerê dikêne fakterê dikêne sîcê dikêne sîcê tê berî me ne. Yani mefroza heta noket saliya borî de heger çina bavê pêştirî me zimanekê standard dirust kirba yani zimanekê girtiyê Kurdî dirust baba ku berev cîhanîbûnê ve çûba. Yani xelkek xelkekî zanba felen zimanekê Kurdiyê hey bo nimûne kitêbê têne wergêranî têne nivîsîn edebekê baş navandayê berbelavet bitin. Şnîka berev qonaxa dî em ji vê qonaxê neşên berev qonaxeka dî ve biçin. Eger hebin jî bo nimûne berhev hat bûne wergêran bo zimanê dî hewle nivîserî bi xwe bûne hewle takekesî bûyne yani em em hez dikin bi şêwazekê durist yani bi şêwazekê binecih vekî dibêjin bi şêwazekê wisa ku xelk felen hizir bikit ku zimanekê li vê jîngehê hey. Heta nû kem ser çar parça belavbûnê hêşta me zimanekê standart nîne. Yani ev e kêmasiyeka mezin e nav heta bo miletê me jî û bo welatê me jî kêmasiyeka mezin e ne bes bo taxa nivîser e. Beja heta ku em biçin berhemê xwe wê rawajê bo çêkin, wê nasandinê bo çêbikin, bigehîne zimanê dî, bigehîne welatê dî, bigehîne rojavayî, pêtiviya destpêkê me zimanekê standart hebit. Ştîkayê pêngavê pavêjin. Belê. Seyda te te komeka romana yê wergêrayên bo zimanê Kurdî devoka badînî. Ma ne? Belê. Ji wana Ehlam Istinganiyê û Kafka û Konstantin Giorgio. Yani te boçî yani ev kesên wisa hind asta asê û aloz te hilbijartîne Seyda. Yani Ehlam Istinganî bî nav edeba Erebî de keseka cihê yani dibêjin mezin e. Cihê senec rakêşî rakêşiye yani falan. Û saeta demjimêr 25 ew jî Ji Kafka yani yekcar hema yani zehmet e. Medreseka taybet e edebê de. Falan. Bel. Seyda her ji destpêka min nav warê nivîsînê de min hez kiriye ez wekî dibêjin pêkhateka êka nebim. Ez kopiyek nebim bo yên berê xwe yan yê digel xwe yan yê pêştirê min ev kare kirin. Ev nivîserê min wergêrayîn min hilbijartî min hez kiriye wan nivîsîna nivîsera bi hilbêjirim ev berê min nebûyne badînî. Berê te kes ev çi nekiriye? Nexêr. Bi xêr diyalekt hebîn, bi xêr zar hebîn îhtîmala komeka van nivîserê min wergêrayîn destpêkê wekî dibêjin hatine kurdî kirine bi zarê soranî lê bi zarê badînî nebûyne. Lê eger ez vê bidime rexekê bo min ev nivîskare hilbijartin ez destpêkê behsê Ehlamê bikim. Seyda Ehlam Nivîsereke peyv di nav destê wê de hevîr in, her çawa bi vê bi kar tîne. Riste di nav destê wê de semayê dikin. Yanî zimanekî şairî wisa bi kar tîne, hindî tu bixwînî tu jê têr nabî eger tu dirist li ser birawestî. Ehlam mewsûeka edebî ye. Berev cîhanîbûnê ve çû yanî berhemê wê yê hatîne wergiran bo zimanê Fransî, bo zimanê Îspanî, bo zimanê Îngilîzî û ya berbelav li cîhanê hemiyê. Min hez kiriye taybet bi ehlamê, min hez kiriye nivîskarê me Berî wergêrek me, berî xwendevayê îstîfadeyî ji vê kesa mezin bikin. Ehlam keseka azîm e di edebiyatê de û dewrê xwe û rawejeka baş ya wek bij di meydana edebiya erebî de erebî de ya hey. Eger em bên behsê Kafkayê bikin, Kafka wekî dibêjin her namê tû bû milî nayê di sosyal medya de hatina belavkirin an vêrê iqtîbaseka biçîk li vêrê çend rêzê biçîk li vêrê Nameka kurt ji vêrê ji dev Kafkayê bo Melînayê hatiye firêkirin û xelkê raweja ku baş ye ser dîtî bes xelkê Kafka di îtarê kitêbê de di îtarê wan peyama de nexwendibî. Ji ber hindê min hez kiriye Kafkayê wî jî û Ehlamê jî û her wisa Qistantîn Giorgioyê jî li kitêbxana kurdiyê zêde bikim. Taybet Qistantîn Giorgio romana demjimêr 25 de ku bi şêweyekî xeyalî û nayê tewesifkirin ciwaniya wê behsê nehametî û karesat û bêrêzîkirin û bêbihakirina bihayet mirovayetî dikir ku ew kitêbe di miyana şerê cîhaniyê duyê de hatiye nivîsîn romaneke jî behsê wekî dibêjin bindestkirin û wekî dibêjin lawazkirina bihayet mirovayetiyê dikir ku heta çi hed mirov bêbihat bit bi vî rengî jî min hez kiriye ewî jî bînime di nav kitêbxana kurdî de û Kitêbxana Kurdî bê dewlemend bike. Bel. Seyda yanî. Pirsyareka dîtir li bîra min tê. Wextê tu karek yan jî berhemekî edebî hilbijêrî da tu wergêrî. Yanî tu ser çi binema diket? Proseya proseya wergêranê li defim gelek qonaxa da derbas dibit. Ne hema ez kitêbekê dibînim navnîşanekê bi rîzqedar e yan navnîşanekê lawiyê heye ciwanî hey dê serinca xwendevanê rakêşit ez dê wergêran nexêr gelek kitêb wisa dîne wergêran navekê ciwan e û naverokeka vala ye. An jî navekê wekî dibêjin yê pêz e û naverokeka pêz e û wekî dibêjin navekê sade ye. Ev îşkale jî yanî bo xwendevaniyê çêbûn yanî kitêbeke tîma li heta hedê mirinê heş navê kirî bes wextî sehet ketê kitêbeka lawaz e. Ez demê kitêbê were digerim seyda def min çend qonaxa da derbas dibin. Ya êkê berî her tiştekê ez divêt baş wê kitêbê bixwînim û xwendevayekê baş ê wê kitêbê bim. Du vêt ez wekî dibêjim xwendina hizrê di wê kitêbê bikim. Çi aydolojî di nav de, çi fikre di nav de, fikra wê dê digel civakê min guncit aye eger ez vê kitêbê wergerim. Ev kitêbe dê bide dermanek, dê bide çareyek bo çareserkirina kêşeyên min ê civakî yan jî dê bide jehrek. Hizra xwendevayê min bo nimûne dê pêşêlî kir û dê berev arasteyekê hevdij ve bid. Nexêr. Demê ez saet kême çi hizrê tundrew tê de anînin û hizrên baş tê de hene û ez dizanim dê bide egerek bo pêşexistina vî civakî, Ez milê xwe dime ber wê kitêbê werdigerim û zûrbey cara jî yanî eger hatin hate çapkirin jî ez ser teklîfa xwe şexsî îtabet dikim. Bû meselen ez hez dikim qurbaniyeka zêdetir ji qurbaniya wergeran û nivîsînê bidim bo hindê ku ev civake berev qonaxeka dî ve biçit. Yan ev hizirê di vê kitêbê de baş in ez dibînim dê tesîreka baş, kartêkirineka baş, karîgeriyeka baş li dev xwendevanê hêlin. Ez vê kitêbê werdigerim. Û tavê ji me nav kitêbxana Kurdî de îstîfade ji bête kirin. Belê. Seyda dibîtin meselen biha û prensîp ji miletekî bo miletekî yê ferq û cida bî. Yani ekîd wextê tu romanekê dinivîsî te hindek bihayên kurdewarî hene tu derbas dikey navra. Îhtîmal e ew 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 biha li Almanya filsekî neçin. Falan. Wenî ne? Falan. Yani ma ev nabî te mişkilek bo meselen Ji ber hindê mesela rexnegirê edebî dibêjin dibêjin romannivîsên Amerîka Başûr bi ser ketin. Bes yê Ereba û yê Kurda wa neşiyan bi ser kevin. Eger ez bersiva her du pirsyara êk bersiv da kom bikim. Wekî dibêjin kitêbek heger bo nimûne li Almanya rewaç hebit li dewleteka em bêjin şerqê Asya mesela dewleteka dê ihtimale wekî dibêjin rewaş nebit an mesela biyanî bêt an çipîte bê neyê dan bo nimûne evet zivrt bû bû mecmuayeka xala şwana taybet ku ew ew miletê Hinde em bo nimûne miletê Elmanê ser hindek dabû nerîta û hindek wekî dibêjin rêsa hatiye perwerdekirin temamî muxtelif in ji wan rêsa û dabû nerîtê civakê evê dibêjin civakê wekî yabanî an ya rojhelatê bo nimûne ser hatine perwerdekirin. Gelek tabiî ye ku berhemeke li wêrê yê nasyar bi dil wêrê biyanî be çunkî ev e şêwazê jiyana wan û şêwazê dawûnerî û ew sîstemê civakî ew ê ev milete û miletê dî yê beramber li ser rabîn jêk cuda ne. Ev e tiştekî gelekê aseye lê bi nisbet serkeftina em bêjin romannivîsên Emrîka Başûr yan yê Rojavayê bi şêweyeke am û yê Kurd û Ereb em bêjin bi şêweyeke dî ez neşêm navê şikestinê deynime ser. Çunkî her kesekî di biyavê xwe de di jîngeheka xwe de bi ser ket. Bo nimûne heke ez behsê nivîskar û romannivîsê Emrîka Başûr bikim Yê romanê wana biyavên an dibêjim sinor û tuxîbêt miletê wana şikandin û berev cîhanîbûnê ve çûn. Bo çendîn zemana hatine wergeran. Ew nivîskarê ereb jî yanî berî nûke min amaje pê da rewajeke baş di nav cîhanîbûnê de dîtin. Çiwana berhemê em bêjîn Ehlam Mustexanmî. Yani hatine wergeran bo zimanê Fransî û Îngilîzî û herwesa Hispanî rewajeke baş dîtin û ewan jî serkeftin amedin nivîskarê ereb serkeftine di jîngeha xwe de wekî dibêjin bi dest ve înan bû çunkî hebûna 22 dewletê erebî eger nivîskarek em bêjin li Cezayir binivîsin li Iraqê bixwînit an li Iraqê binivîsitin li Mexrib bixwînitin yanî an li Bîlad el-Şam hemiyê bête xwendin yanî ev e ev e serkeftina ihtimalet mewdayekê mewdayekê bêjin cîhana erebî de lê ew ji wê cîhanê jî derbas bûn lê nivîskarên Kurd wekî berî nûke jî ma mija pê dayî em Xudan diyalektê cuda ne. Nebûna zimanekê standart tê wekirî ku îhtîmala ew serkeftina li beramberî cîhanê em dest veneyînin. Bû çunkî wekî min pêştir amaje pê dayê me zimanekê wekî dibêjin yekgirtî û standart nîne. Yani em gelek ji re hez dikin berhemê me bo nimûne bêne wergeran bo zimanekê lê bû bes. Hêşta ji destpêkê wekî me zimanê xwe standart nebe, wekî me zimanekî yekgirtî nebe, îhtîmal em neşin berefê pêngavê pêngavê vebişin. Vê destpêkê em zimanê xwe wekî dibêjin tertîb bikin, durist bikin paşê û me jî serkeftin dît. Lê jîngeheka berteng da, jîngeheka heke ez basê parêzgeha Duhokê bikim yanî berhemên min şiwana ne yê gehiştîne Îmarat yê gehiştîne Siûdê yê gehiştîne Elmanya û Swêd û Nerwîj jî. Yanî ev bû çi zivret bû hindê zivret xelkek yê hey teqebila xandine dikit xelkek yê hey berhemê digerit xelkek yê hey berhemê dixwînitin. Lê pêngava berev cîhanîbûnê ve em carê pêdivî hindê ne carê li vêrê em zimanê xwe dirist bikin da xelkek jî li zimanê me bizivret. Seyda em dê behsê tewerekî dî bikin ew jî nivîsîna romanê ye. Yanî te piştî çend Ez dibêjim pertokê te wergêrayîn te romanek jî nivîsiye bi navê Rondika Dûmahiyê. Ev ji berî berî wergêranî bû yan piştî hingê bû çi bandor te kir heta wisa te roman nivîsî? Belê. Taban ev romana min nivîsî Rondika Dûmahiyê piştî serbira min gel heşt kitêbê wergêranî hat ku me heşt kitêb ji zimanê erebî wergêrane ser zimanê kurdî zarê badînî şnîga berev tecriba yan serbira roman nivîsînê ve ez çûm. Taban evê serborê jî wekir ku min wekî dibêjin xelfiyeke hizriya mezin hebit û şarazabûn şarazabûneke cuda û ya taybet hebit bişêm romanê pê binivîsim. Çimkî min nevêt her romanekê binivîsim û min nevêt her zimanekî jî bikim zimanê romanê û her babetekî jî bikim di nav romanê de ber û hojê. Min divêt romanekê binivîsim ew romana taybet bite bi navê min ve, bo min bit, ji hizrêt min bit. Ji ber hindê jî ev kitêbêt min wergêrayîn, taban şeş ji wan kitêbêt min wergêrayîn jî roman bûn. Evê jî Wekî dibêjin tesîr û karîgeriyeke mezin ser min kir ku berev nivîsîna romanê ve biçin. Hemî dema min bawerî hebûye herdem ku du kes bi wêrektirîn yan bi ceratirîn kesên ser rûyê dinyayê. Êk ji wana roman nivîse yê dibê jî wêne wêne kêşe ev kesê wêna dikêşitin. Çimkî her du jî beramberî laparekê spî rawestin. Sedat wergêranê de me laparekê haziriyê hey. Yê reş e pêşwext ji li nivîserekê ve hatiye nivîsîn. Tenê mandîbûna Wergeranek mînet. Lê nivîsîn em li beramberî laparekê spî, mewdayekê spî, beramberî valahiyekê em rawestîn. Demê em wê ceratê bikin, wê wêrekê bikin, hizr û bîrê xwe darêjine ser laparekê û wekî dibêjin tûşî rexnê û xwendinê û helsengandinê bikin ji layê rexnegir û xwendevana ve ev e wêrekiyeke mezin pê divêt. Û ji ber hindê jî divêt rêzeke taybet li berhemî bête girtin û xwendineke baş bo bête kirin berî bihête teqîmkirin û helsengandin û rexne lê bête girtin. Belê. Zêde te behsê xwendina beşekî dikir ji romanê. Ji kî ji romanê tu bû? Em dê tiştekî ji romana Bîrdan Keleşî xwînîn. Ya Ehlam Mistexan. Ya Ehlam Mistexan mê. Belê. Ehlam Mistexan mê di romana Bîrdan Keleşî de wekî dibêjin wesfa cejna avîndara diket û tê de bi vî rengî digel qehremanê romanê diaxiv dibêjit. Anku cejna evîndara hat Ey cejn û nexweşiya min, ey evîn û kirivvebûna min, ey jibîrkirin û bîrdanka min, hemî cejn û tu eve hemî bî. Anku evîniyê jî cejn heye, aşiq û xweştivî tê de ahenga digêrin, name û xerîbiya tê de lêk diguhorin, xatîna min, erê pa cejna jibîrkirinê li kî ve ye? Wan pêş wext salnameyek bo cejnên salê amade kirin, di welatekê de rojane bi dirêjiya salê bi qeşeyekê nû ahenga digêrin. Erê ma di nav 365 rojên wan de êk roj bi tenê jî bo jibîrkirinê nîne. Mamosta zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû em spasiya te dikin te em mezin kirin ser çava tu hatî. Zor spas te da. Ez ji dilxweş im vê demjimêrê da min digel we berhev bûnî me minaqişeka edebî kirî û şiya bi me înşallah me şiya bi di xizmeta xwendevan û wekî dibêjin çand û edebiyata devera me bikin. Zor spas. Bînerên hêja zor spas ku wer me temaşe kir û spasiyek taybet jî ji bo kafeterya û pertûkxana Vîsta li Duhokê heta em û hûn û ji xwanek dîtir bimînin şad û bextewar.